Di spîdehiya yekem rojê cejna Qurbaniya Pîroz, misilmanên parêzgeha Duhokê bi xêzan xêzan qesta mizgeftê dikin û bi zikr û îbadet û tekbîratan merasîma edakirina nivêjê bi rê ve dibin. Piştî bi dumahîkhatina nivêjê misilman cejnê li hevdu pîroz dikin û giyanê lêborînê ji êkdu dixwazin. Cejna hemî miletê Kurd pîroz dikeyn, hemî bisilmanan pîroz dikeyn. Dua ji Xwedê dikeyn ku ev cejne bibîte cejna xêr û bereketê û birayîniyê nav miletê Kurd û hemî bisilmanan. Wellahî ev cejne cejneka geleka xweş e, geleka berketî ye, cejneka ezîz e. Înşellah Rojî û nibêjin me bi hemî bisilmana qebîl bike, Xwedê ji me qebîl bike tu em hîvî darîn ku ev biçîkeh jî gele van şirîna ya nexwin ku tûşî nexweşiya çi nexweşiya nebin. Hîvî dikin ji xelkê seredanoyê ku du bike çi germ bîtin çi sarma bîtin çunke yek ê şeaîrêt Rebbilalemîn ye û vêtin mirovê bisilman şeaîrêt Rebbilalemînê berz ragirîtin hetmen mirov şêtin çît seredanoyê ku du biketin evê şeîrê careka dî zîndî keteve nemirîtîn bi rastî. Xwedê Cejna sala dîtina min dê gelek xweş be. Xelk pitir yanî bi coş û xiroşeka êkcar zor ji cejnê dîtir. Mamosteyekî ayînî diyar dike cejn li komkera mirovayetî ye û nabît bihane bihêne wergirtin û misilman seredana malên hevdu neken. Ji ber ku îslam dakokiyê li xurtkirina peywendiyên girtin, azadkirinê û lêborînê diket. Ev derfetê têştîvê wekî cejnê, wekî bo nimûne remezanê, wekî gelek derfetê heyên ku xelk lê kom bîtin. Dîtina min derfeteka zêrîn e ku ew peywendiyê ji ber vê ewlemê, ji ber vê siyaseta vê gavkê, ji ber vê teknolojiya vê gavkê ku peywendî lawaz bûyn, derfeteka zêrîn e îstîfadeyê jê bikeyn û bi hêz bixîn. Cejna Qurbanî yek ji cejnê pîrozên misilmanan e û misilman di vê cejnê de wekû ferîzekê ayînî qurbaniyan didin û goştê wan li ser hejar û kêm derametan dabeş dikin. Herwesan di cejnê de bi xwe bi derfet dibînin giyanê lêborînê li hevdu xurttir bikin. Ji Dihokê bû Badînan. Hatî Samî.